Sereray derdê koçberiyê ew xudan pêdiviyên taybet e û berbestên jiyanê ew gelek êşandiye. Şivan babê du zarokan e li kempa Domîz li bajarê Duhokê ye weko penaberê Kurdê Sûriya. Vî gencî ji neçariya xwe wargehê bab û kalan Qamişloka Delal bi cih hêlaye û niha jiyaneka nexweş dibete ser, ew digel her du zaroyên xwe û hevjîna xwe. Teqrîben deh salê min ez hatime vê dê Kurdistanê. Erê ez hatime vêrê Xwedê ewela wê ez tenê hatim. Piştî wê min dayika xwe anîye. Min dayika xwe anîye vêrê. Erê wela min dît weza zehmet e. Erê em Sûriyê şûl dikir wê dê me Şamê em Şamê şûl dikir. Mela me li Qamişlo bû bes em çûne Şamê. Vîdarî nadim. Can ez wî çend gilênim ez dimeşim pê re. Bes çê nabe mustehîl çêbê. Emel nîne yanî. Heger emel hebe xweska çêbê. Nigî nînin yanî mirina. Çê nabê. Bes ez dixwazim ne şixulê nema bişixulê. Rojane ev babe bi çi halê bît ew qesta karê xwe diketin. Lê beriya ji mal derdkevît, xatir xastinê hevjîna wî lê diketin û siwarî matorê xwe dibît berev senterê bajarê Duhokê da ku heya êvarî nanê zaroyên xwe bi dest bêxît. Xwedê seharê sibê ez zî diçim. Ez ê li vê rê ez ê bi mator herim deyn me gerac, geraca vê rê ya. Ya kampê cem seytarê ez ê wê rê de piştî wê cana taksiya neferî çin refa çin em wê dê a saet saet neh neh û nîv ez derkevim wê rê heta saet bê heşt heşt û nîv ez zivirim a. Li bazarî şivan gelek zehmetiyê bi sindoqa boyaxkirinê dibînîtin û ber tava rojê çaverê diket. Ku kesek li cem wî pêlava xwe boyax biket. Dê ez malê xwe dîtim. Dayika min dev min e, xwişka min e, di eyalê min in ez wa xwe dîtim. Miratib nîne ez wa xwe dîtim, ez mecbûr im ez werim vî şûlî bikim. Xwedê mesûl barê min giran e biçekî. Ez neşêm wela. Nimûnên wekû şivanî kêm têne dîtin ku derdê koçberiyê û rakirina xema zaro û xêzana xwe û di heman dem de ew destberdarî karê xwe yê rojane nebîtin da ku pêdawîstiyên jiyanê misoger ket. Kawa Omer Dengê Emrîka, Duhok.